Temaşvanê hêja dema xweş bê mêrê xweştevî mêrê xweşewîst hûn xêr û selamet hatin xelekeke nû ya tunduristî li ser kanala Rojava TV. Wek hûn dizanin kanala me ev programa me zindî ye her roja pêncşembê dem çar piştî nîvro xelekeke nû heye tunduristî em guftûgo dikin bi bijîşkekî pîspor re. Xeleka me zindî ye hûn karin tevlî me bin pirsê xwe bikin ser mobaylê û WhatsAppê jî kê 0992 197 323 0992 197 323 Temaşevanê me hêja ê ji dervê welat ji dervê Sûrî karin koda Sûrî jî lê zêde bikin 00963 992 197 323 û dîsa jî karin tevlî me bin WhatsAppê. Nivîskî jî karin bersiva we bidin. Û li ser nêtê jî ku ser Facebookê jî Rojava TV dot net. Û YouTubeê jî heye zindî û heye tomarkirî Rojava TV, Rojava TV di jara dubare Rojava TV, Rojava TV. Îro mijara me mijara ya zarokên lûleyên taqîgehê. Zimanê Erebî dibêjin de atfal enabîb, bi Îngilîzî dibêjin IVF ew in vitro fertilization. Wilo tê naskirin bi zimanê gelerî dibêjin zarokê qetremîza. Ev nakê ev çareserî ke ji bo nexweşiyê evê bêdûndeyîna evê nebirîna Weke carî nû gotî Munezema Sihha Alemî ew dibêje de Rêxistina Cîhanî ya Tunduristî dibêje rêjaya ên zarok jar çênabin serê sedî 17 û nîv in. Ji wanakê serê sedî 90 çareserî heye bi va tiştê teknîkê nû ê çareseriyê. Zarokê ê tûba ê teqîgehê dest pê kirin ya pêşî çêbû navê nake Louis Brown sala 1978 navê Louis Brown bû niha bo pîrik. Ji hinga ve her sal nîv milyon heta milyon zarokî çêdibe bi vê teknîka henakê û mizgînîke nû jî ev teknîka henakê li hin bajarê me çêdibe rojava jî çêdibe. Îro me vê henakê mijara henakê bi mêvanê xwe re Doktor Brahîm Mella pîsporê nexweşiyê ji nav ji dayikbûnê bajarê Qamşo karê xwe dike ji sala 1985 ve vê mijarê bi îro pê guftûgo bikin. Doktor Brahîm xêr û selamet hatî. Ehlen وسهلا. Dubare jî dixwe ziyadî jî kes hatî mijarê we bû. Spasiya برنامج û ê ser kar dikin û inşallah em karibin fêdakê bikin vê bernamecê de û ehlen وسهلا kerem ke. Tora ev nake pirsa pêşî ev ev dijin ku zimanê Kurdî ê gelerî ê şe'bî dijin zarokê qetremîze ew bar dijin etfal enebî. IVF ev çi ye pênasiya wê çi ye? Ew wek ana te got ew ewel pîrek ewel yek sala 1978 yek îngilîzî bû Doktor Sir Edward ev rabû bi vê tecribê ewel tecribe bû navê kirin tifl inbûb ixtîbar ji wê hat nefsa ev ştexale bû tifl inbûb. Ma tifl inbûb çi ye çawa çê dibe? Ino şekil tebîî wexta ku zarok çê dibin zikê ca xwe de mêr û jin bi hev razên piştî fetrakê hemil çê dibe tebîî. Bes wexta ku çê nabe em çi dikin? Em tên bizir, bizirê pîrekî, bizirê zilam ji derve wana li qehîn digihînin hev, dizewicînin û dû de em vedigerînin hundirê rehm. Ev jêr bêjin. Kurmancî zaroka qetirmî zaroka heye qunrak tê de di de yani. Leno leno em embûb istimal dikin. Di mexberê de. Lûle biçû de navê ne kirin tifl ev navê kirin. Ew dikaribê bil asl tifl embûb ê ixtîbar yani ev ê Wexta ku tehlîla naxin van enabîba, nuqta ku em hêka sîn em dixin wê enbûbê. Em didin mixberê, mixber wan dileqehîne. Ev nake ev çareseriya ev ji kengî dest pê kir te got sala 1978. 78. Ji hinga ve serkeftî û li himben pêş pêş dike wê. Ji taban her sal nêzîkî milyon insan diwelide bi tifl enbûb. Ne got çê yanî yanî çê dibin. Zarok çê dibin. Taban ji alî nisba û nisba wana nisba necah wekte ku wexta gi bes gi bi hemil bibin heft 50 heya 60 sedî ema gi dibe zarok welidê temam nisbayê na dor sî heya çilî. Fem nake ev ev jina pêşî kesî bû keçika pêşî çêbû ev ev Brown û ew Edward bo zarokê çê navîna ke tiflin bû zarokê çêwî çêbûn ev doktor xelata Nobel ev doktor 2010 de Nobel danê piştî çareseriyê bi çend sala 22 sala nûka caiza Nobel danê 22 sala nûka xelat danê. Tu ev nakê ev ji kê re pêwîst e ev û gotî tifl bû ji kê re lazim e sebeba te cem kê ye ji kê re pêwîst e. Tifl bû lazim e ji kesê nikare tebîî zaroka bîne. Ê esbabê na girêdayî bi jinê û bi zilam û û tiştên din jî hene ê dihêle zilam tenê ê mêr mişkile li cem wî hebin ewana gelek jî esbab hene û mişkile li cem jinê jî heye gelek esbab. Dîmenekî ev giştî ye. Nuşkêre yani طبعا انا مثلا girêdayîn bi jin û mêr dor nisbaya 18 sedî. Hinek jê bes ê Mêr tenê, zeker yanî, 18 ew jî sedî ye. Hinek jê bes jin tenê ne, nisbayê 12 sedî ye. Hene tişt ne mufesser, em nizanin. Ew jî 12 sedî. Em û hinek jê ja bi tefsîl biçekî ino mesela mexzûn el mabîd yanî mabîd bizir kêm kêm bûne, hê kêm bûne, ew jî nisbak 10 sedî heye. Hene hene boriya be êşa boriya ew jî dihêlê ki nisbak wîna dor neh sedî. Nexweşîn hene wek endometrioz, nexweşîn hene bi rehm girêdayî bi rehm, hinek hene bi bi xidê, wîrasî, menayî, nefsî. Nexweşiyê ku boriya girtî ne. Berê hinek nexweşiya zira bar çêdibû yan kulbûn çêdibû borî xira dibûn. Ew ji xwe berê ji binîka zaroklar çêdibûn. Naviya sereke ev. Hinkî serê jî baş çikir. Ev ji xwe ji bo xaseten ê boriyan ki tên girtin ew rê qut dibe yekcarî bizirê Eywa mesela çi ê şewan ya ê borî iltihabê kul dibe yanî ya bil asl borî jî nexuliqîne. Hinek cana borî jî tune. Zikmakî boriya wî ne. Eywa û hinek cê mesela borî nepixin Wezîfa wan Adab û av dikeve wan. Hene jî bes wezîfa wan namîne. Evana nexweşî boriya diçê endometrioz, nexweşiya iltihab. Ew bişik dihêlî borî. Jana ev borî jana gomê vekin za çakin xwe dike ev tiştane kin hene. Vekirina boriya şikengî wexta di cîkî de cîkî de teleyf girtiye bes Ê cihê din borî giştek paqij e, saxlem e. Wê çay em ew cihê girtî em hiltînin û dihewilîn dixin cihekî din di rehm de. Bes naye çareseriya neke bo bo ev nake Bes ev jî IVF bo zarokê IVF seheltir yani tifl em bû ji wan çêtir. Zarokê dixwazin borî. Netîca wê çêtir dibij. Tu re sedema du tu gojana jî evê hinek tovê wa kêm weke îslamê. Ê tov kêm e yani ev tu zani Mêr nîvê sebeb e teqrîben. Wexta ge ew em nas bikin ge ew kêm e wê çaxê divê em jêr helkê bin. Digihê merhelak cana derman em didin bi qewet dibin çê dibin bes cana bizir kêm in. Berî wekî tu ê got te got jina got temenê nekê bi hinekî mezin bibî ew jî her tu got zî çilî wa dira ew hêkê wa kêm bin. Erê ew Emr mezin dibe çiqasî mezin dibe wilo nisba heml kêm dibe yanî fêda tifil bû jî kêm dibe. Bige 45 de gelekî kêm dibe yanî. Digihê 45 44 digihê teqrîben kêmî 5 sedî. Yani belkî ji ware pêwîst e ji ware wekî barî gotî darûrî ye 5 sedî bes wexta mecbûr be em ê ji wan bêjin no eva nisbayê wilo ye. Ne wek yek emrê na 20 be kêm mesela 9 balix dibe ew nisbayê pirtir e. Te di xelekê dî te dîsa behs kir te got ev nexweşî got di jinê got di axirin di zewacê wa de. Tabi êg di Temeniya mezin bî. Ji wilo ew ji sedem sedemê ino neberiyê ê Tamam. bilindiyê. Lema got behsa Emer ser 35 care çiqas pîrek jin ser emrê 35 care di belişê gelekî xisûbeta hê hê kêm dibin. Hê kêm dibin. û emrê emrê munasib ê baş 25 sal emrê ê gi xurt tê de. Bes gi digihê ser 35 ja hêdî hêdî bizir kêm dibe û bizirê nexweş nexweşiyê di wan de jî pir dibin. Yani teşewahat hêk hem jî hêke ne kê ne baş ne gelekî hêkê ne baş çêdibin. To se cem mêra jî çawa cem mêra jî li gor temen heye. Toya kêm bi spermaya kêm dibin. Yani Mêr heya însan mêr sax bi kar zaroka bîne. Bes ser çilî wir de ew jî hêdî hêdî xisûbeta yê kêm dibe. Bes her wiha ne yanî hejmara yê baş e. Ew bizirê dimînî jî ew jî nexweşî dikeva, nexweşiyê xasan teşewhatê sibxî wek me got mengoliyê çêke. Fe yufedel de êno çiqasî zû zewaca zû bi çêtir e ji bo teşewhat çênebe. Ew dîmenê biçikê yekî li gor hevdûna dîmenê 80 dixistibe ji me re. 80. Ev a a boriya me got. Tu hat me ser dîmenê me biçikê ne li gor biçikê ne ne ser rastan. Tu hat ê te got cem mêra heta çiqas ji temenî mezin jî Mêr heya sax bi zaroka kare bêne. Bes ew zarokê di emrê mezin de yani cem kişa xwetî kêm bin jê re ew jî kê IVF lazim e tifirmû jî lazim e Wexta em tehlîlê çêkin Em ê binerin meselen adet kêmî 50 be. Kêm 5 milyon milyon û eşk em jê bin eşkal tabiîye ew jî divê kêmî di do sedî be heya em karibin ew jî divê bibe tiflin bûb. Yani got kêmî do sedî ê saxlem bin. Ê saxlem eşkalê tabiî. Û hejmara kêmî 5 milyon e bê. Hejmar kêmî 5 milyon. Dê herê herê IVF baş. IVF eywa. Em ê ev yeke dî jî ke ew ev nexweşiyê ê go tiştine dî jî hene weke nexweşiyê go. Yani ana mesela nexweşiyê em bên em nexweşiyê am. Cana nexweşîn gelek hene muzmin insan teabîne ha cismî wî bizirî wî jî bi nefs teessir bî. Hinek hene meselen fîzyolojî awamilê fîzyaî ew jî dihêlê rudûd keza mumkin ew jî kêm bike cem em ser ji mêr dibêjin. Û tişkî din muhim jî qelaq û tewettur û teaba fikir û teaba cesedî ew jî tesîr dike. Wekî razana wî jinayî neke. Teban tesîr dikin tê eywa. Nemet el-heyat mesela mudexine, cigara vedixe, kuhûle, muxederat ev jî tesîr dikin ne baş e. Û iltihabat tim daimen iltihabat sebebek gelkî mezin e di hemû êşê ji bo eqim. Te berî min derbas xelk te got hinek jê ew weke jinê jî kî borî heye ku sperma tovê zilam digerênê ew ji tê girtin. Yani dibêje de obstruction sîdadê ew dibêjin de. Erê ev nema awamilê fîzyaî mîkanîkî evana ew borî tê girtin bizir ji ku derdikeve ji gunê mêr derdikeve gerek derkeve bigê heya derkeve divê ew rê vekirî be wexta ew rê girtî be ew jî nahêle heml çê xusûbet çê be ji em dirin tifil bû çê dikin. Tu hev ev nexweş kengî vêca ev nexweş kengî min dest pê kir mînakê ev nexweşiya nake ji wara zarokê termîza ji war lazim in tifil bû ji war lazim IVF. Me çi dest pê kin pêşîka wê jî. Em ça ino xetwatê wêna pêşîka berî hemû tişî em ê çi bikin? Çi bikin? Ew dikaribe gavê em ê pê gava ewilî divê ew doktor ev şuxlê doktor doktorê însayê wê bê cem doktor wê wê nexweşî hazir bike. Wê binere ka eva ya çi kar zaroka bîne, çi nisba zaroka, tehalîla wê binere. Wê îko çi. Ser dîmenê me jî tiştê me behs kirî, ev nexweşiyên din jî ê got dihêlê ku IVF lazim bê, ev ê ku hêkê wa kêm bin. Ê hêkê, êg mişkila nexweşî endometrioz tê de be. Erê tiştên yanî iltihabat in. Di boriya de borî amil. Ji bo temaşemer zanim endometrioz çi ye endometrioz ew? Endometrioz. Kîsê bijarekê tûrê. Na ez wilo bêtir bifasilînim ino tim pîrek wexta dewre tê wana tedî xwîn derdikeve ji derve. Carna bil'eks ew xwîn dikeve hundirê zik de. Yani ji ber devê mezar ke divegerê di boriya boriya derbas vegerê zik. Dikeve zik di dora rehm û dora serma bît hêlîna çê dike. Ew hêlîn piştik ew xwîna hişk weke qajik pev diliqê. Dibe pev diliqê û her dewre jî çê dibe ew dişixule zêdetir dibe û çi çi pêr çê dibe bi jinê re ino wexta dewre tê gelekî êşê çê dike. Wekî din jî bi zilam jî radizê zilam pê radizê zilamê na gelekî dêşê. Ev di tiştana wê wê ev jî çareseriya we nake. Ev jî zarok çê tê endometrioz em ne rasen çê dikin heya em firsetê didênê piştî gem mualeca wê dikin. Salkê du sal. Ha şeş meha jî ha salkê xem nake em bê ka belkî piştî gem em bişewitînin bi rêya tenzîr emelî em çê dikin derman jî didin salkê em firsetê didênê firset şeş meha em didin çê nebe em dihêlin Hewle tiflim bû. Femnakî ev û gotiye ve gavên ê ji bo Teqyîm. Ji dest pê kin şi? Ewelê em ji bo jin û mêrtiya ji wara gotî tehîla çê kir sureta bigire ji wara. Ewel şî eve wek me got wexta tê cem doktor xutwa ewelî em hem tehalîla çê dikin. Fehsa sail menewî a zilam suretê rehm Îko mihbelî ji bo gemzapê çi girêk hene, kîs hene, ewram hene di rehim de. Ev teqîma wêna darûrî berî tu bibelişê, tu dermana bidê ji bo tehdîra tifilin bû bi. Û hermonata ajar çi dikin tehlî hermona? Îxtîbaratê hermona ê tebîî û ê hermonatê ê cinsî ê gidihêlê gibizir çêk. Tu ev nakê weke ev dîmenekî ne ne xeleka me ye xeleka dî. Tu ev nakê êgo bi wara piştî tu nexweş wara tu go sotê rehmzayî ji war çêkî hermonata û tehîlaya ava zilam tê tê çiqas la sabirê berî got wana kê bêjî ev nexweş yani IVF jê lazim tiflin jê lazim e. Ew piştî em em ê bên em ê çima em bêjin xitwa ewelî gelkî muhim e xitwa wê çi Bigire ne lazim hinek ji wan. Leno wê bê wê doktor fehs bike ka ev insan rehm tabiî borî vekirîne bizirê zilam kêm zêde ye çi ti êş tune ne sebir kirî wil qesal û hemil çê nebûye cana hinek tê jî ne bes ji bo lo mesela nexweşî zarokê wan çê dibin. Nexweşiyê wîrasî, wek telasîmya, wek mongoliyê, dixwazin nas bikin no exî em dixwazin zarokek baş bê. Fe ev jî sebebek ji esbabê ê ge em dirin tifil em bû jê bin PGD yanî em dirin ew ew hêka wana em dihelilîn û ev bizir ê ge em ê têxin hundirê rehm zera bikin gerek ne nexweşiyê wîrasî tê tune be. Tomat yek ji yek ji tiştê baş ê IVF ê zarokê qeteremîzan dikarê zarokê zanîbê hê berî çê bê evê nexweş ne nexweş bê. Weka tu gotê talasîmya evê nexweşiyê ê wirasî bara. Temam ev yek ji yek ji esbabê dihêling em em tifil em bû biçêkin. Ev tecriba jêrên PGD yanî em ê bên piştî hêkê û û bizir ê zilam Dixin hundirê hêkê û hêk îca tekasur dibe, dibe bidayeta zaroka xelîkê ji wê xelayê em dibin dişînin tehlîlê. Ev weka eyn weka gotî xeleka wê dest pê dike pêşika ji mêr fahs. Ça eywa ewilê em ê binarin ewilê em ê derman bidênê ji bo hêk. En hem em ê koka bi nake giştî en hem ê koka sira. Xitwa ewilî. Xitwa di dua. Çêkirina hêka ya dua. A di dua Wexta ki hêk me çê kir, îca em ê ê bizirê zilam jî bînin. Eywa, em ê wan hez hazir bikin, wan li micherê di bileqehînin. Piştî îca dileqehe, îca ew hêka hanê dibin keza xelî. İntisab jê Eywa. Ji roja ki em wan dileqehînin, em jê bê roja sifir. Roja ku hêk û ava zilam digihên hevdu. Em bizir. Bizirê zilam yekî tînin nitfakê yanî û dixin hundirê hêkê de. Ew nitfe ket hundirê hêkê dixelê yek yan hev. Wê rê em bê roja sifir yani roja ewilî. Roja didwa ew ew sifir dibi di dixeliye. Roja siya ew dixelê dibi çar. Heya roja çara pênca dibe îca digê reqemek cêbên tûtê. Eywa. Tu hemê bi gava ewil gava ewilî çêkirina hêka. Yani tu zanê ji bo tewşan zanê min jin normal her heyvekê her dewrekê roja çarda hêka tenê paye dibê. Hêk fîzyolojî. Ya da vê zarokê qetremîza de ya tiflin bû hên çend hêk çê bibin. A qetremîza ew ew tim her her mehê pîrek deh heya 20 Hêk dibe lişin dişewilin. Bes yek tenê dikî. Bes yek tenê digiyê. Go bê ya ya zarok. Bibe zarok. Ême em bi dermana wan daha dihêlin bêtir. Gişti xurt be. Her deh xwe bikin. Deh be, 12 be. Bes ne zêdî bîsta, zêdî bîsta dibe nexweşîk ji mebî dikeve em nahên bigê wê merhelê. Wek dî dîmen heke nakin. Wek ana evaya evaya mesela bû keza hêk dişixulin. Yani her dehêkê gihayîne. A gihane îca her hêk ew jî dirê hene. Cana giştika bi hevir distewin. Wek hev wek emrê nefsa emir û nefsa qiyasa. Dexlekê biçîne. Tozekê berjandî. Em wan hêka îca em bi derziyê dikişînin. Em gişka dikişînin didin mixberê. Mixber jî wê ê bizirê zilam. Gav gav na me hiştin deh hêk pêr bikin no. Na ev hat roja kişandinê ev weke vîdyoyê hinekî. Ew roja çenda dikişînin. Ew roja çenda wa dikişînin. Roja em ne bi roja dimeşin. Em dirin hecmê kengî gihan. Qiyasatê ê ê ê hêkî. Erê pîvana çi qas heta çi qas. Digihê 18 milîme heya 20 milîme em bên ev hêk stewiyayê. Li gor ser cihazê îko xuya dikê. Ew wexta nebe solojî divê em li hundirê rehm jî binerin no rehm jî tiştin tê çê dibin bi hêkar. Yani hêlîna jê taşî hêlînê hazir dike jêr. Wexta gidigiyê vê vê reqemê van qiyasata em bên ev hêk stewiyayê wek ez şebihîm tim bi liba tirî ewilî husre min dimezin dimezin dibe bi liba tirî a Em dikişên di riya îko em ji wê distîn riya îko dikişên riya îko rê her diha dikişên derzîn hene xas em em gişka dikişên Hûn her diha dikişên her diha dikişên Roja kişan yani bo gotî ev neke xelebe roja 14 ye. Dibe nêzîkî 12 ha 14. Li gor dermanê derman jî derman ji xwe pêwîst dermanê ê taybetî hûn dine. Derman ê xas hene ji Bibêje wê rojê roja hê kişandin wê rojê dê avaz lam jî bikişîn. Ew heke ku avaz lam ku tu gotî nebê girtî bê ew çûnê kişîn we. Doktor ew wexta gem hêkê bikişînin me derxist ji me bêyit. Emrê hêkê 18 heya 24 Divê zûka divê zû biliqihe. Di berê hîn wexta em nuh hazir dikin ji bo em hêka bikişînin em zilamê wir dibêjin her her ava xwe hazir bik ji bo em binerin. Ev xelak temenê hêkê emrê hêkê te ku 18 saeta dimrê. 18 18 saeta divê 8 saeta her 18 saeta avaz lam hazir bik vî dîmenê ha. Nebê tê kişêm dirzê jê. Ha wexta wek haletek hene Dikin nakin dernakeve ji derve. Em bi derziyê dikişînin ji gunî dikişîn. Ji di ciyan dikişîn. Jê bên berbex. Ew riya ge berî derbas dibe ji derve. Ew ji hêk ji nefsa hêkê ji gund afan ji gund em dikişînin. Eva jê bêjin têsa û pêsa. Bi FN ew dikişînin her dike. Derziya derzî narim. Derzî bêjin xerîtat el. Xwe go normal be avê xêçikê de û dêkî. Tamam. Wexta em taban me aneka ge bizir tune bim ameliyat telqîh kişik çê nabe. Binakê ya kişandina ava mêr ew jî texdîr am jêr dê. Benca giştiye. Wexta ge em bikişînin ge girtî em diriya texdîr am لانه em derziya li gund dixin. Û ya jinê jî wextê wehke dikişîne. Ê jinê jî texdîr dê. Her di xeltenê her di geftenê benca giştî tê. Dû di texdîr tune. Di roja çardeh de. Roja çardeh. Û her di pevre bin. Her di pevre. To bêje gava piştê çi piştê te ava mêr bir û ew hêkê jinê jî birin ew tişne teqîgehê tişne mixberê mixbera ya ya. Di mixberê de wana dizewicîne bi hev. Di mixberê de. Dibin dibin micherê de. Berê terîqak jêr navî IVF bû. IVF evaya X'î ye. Ev X'î ye. X'î em hêk bizirê mêr nutfê derbas dikin hundirê sîtoplazma. Xeliyê. Digirê û derbas dikin duê bi xwe yanî. Bi erê em bû bin hene xisûs ê wilo derzî hene derbas dikin. Bin mijara ya bin micherê. Mikroskopa elektronî. Ji ev jê bin el-heqn el-micherî. Ev ya zehmet. Ev ya zehmet gelkî. Ev heqne micarî taban xutwak hem şiye ve. Gidvê êg derbas ki hundirê heyûla ew sîtoplazma çîkin hene. Cisim qutbî heye divê gil wir nexe divê gil derbas ki ji bo ew xeliya az. Nake karê teknîşyan ê ê teqîgê. Ê eywa ê mixberên ew zan vî tarî. Nake ev cema çê bû li navenda xwe. Ha cema çê bû. Tunha ev nakê divê divê gavê dê ê xuya kirin ev hêk baş e ne baş e. Berê me çi dikir doktor? Berê me ne ne ev ev teqniya heta xist wek sênîkê. Bizirê zilamê wê û hêkê gime kişandine, me dihiştin ku ew li halê xwe bileqihe. Bes tiştek hebû divê em têxin cewê cewê wek hundirê pîrekê. Ew jê bin hadînê. Ew jê cihazê. Eywa em dixin hadînê, jê bin hadînê. Tu hemê êne xele piştire xele vegeranda. Ev wexta vegerîn. Ew roja çendan vegerîn. Piştê zarok çê dibe. Dijî embriyo te ya zaroka zanî Kurdî zam Kurdî embriyo mudga yani. Tamam. Ew roja çenda xuyat ki nu sağa û vegerê ma zarok. Tamam. Wexta roja wext me go roja sıfır ne û roja em roja çarda bes bu sıfır na bu roja zero. Bu roja çar bes asıl roja çarayê. Roja ewelê min nahesibînin. Piştî em dixin hadîn her carê min binar bê kanî ev hêk Şixulî kirin dibin xuşka bidin û xwe zêde dike û le zêde nake menarî zêde kir û bû bû xelaya pir bûn îca em vedigerîn hundirê rehm roja siya ew roja pênca. Roja dibê roja hefdeha yan roja nozdeha ji bêrmêjiya ji. Tamam. Tu niha ev nakî ya niha me êne bêje ser ew wevegerand. Rêjeya serkeftinê got nisbet necah çiqas e? Yani ew zarok liqehan û vegerand hundirê ma zarokî. نسبة النجاح di alemê ya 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 giştî cîhanê bijin 35. 2023 أنا أعلى نسبة جاية اشتري قبشكتناها أيوة 35 صدية ونسبة ولادة هر سيجن هر سيجن ومير وبكيرة Ji ber em dixwazin ev çima em nisbê dibêjin doktor ji ber gelek tên fikrakê distîn eno wexta dirin. أكثر شيء أنا دانين 20% نسبة ولادة حية يعني سلسلة 20 زاروك ستاند زاروك شيء زاروك شيء بس سلسلة سو بينج سو بينج حمل دبه نه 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 قلتي نه بيوست حتى تاريخ يعني ev dixwazim ev ev gelkî muhim e xelkê guhdarî dikin in wexta tên in wê zer'a çêkin divê têxin bala xwe ino ne 100%. Û çê nebû ne ino wela doktor te re ev ca ka te çima çê nekir û çima çê yani hinek heqê wan heye para. Bes divê zerar bibîne xweş ware ware şirovekin xweş. Erê mumkin ez ji bo murtah bin mumkin cara di wan sivayê firset pirtir bibe Asya pirtir dibe. Hem ji xwe Tamam. Fe gavnakê serê sedî sû pênc xelkê buhara serkeftî. Alemê de nel cemete. Sedî 20 tenê yani her pênc her pênc jin yek tenê zarokê zarok war çê dibî. Zarokek tamam. Û serê sedî her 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 sê yek buhara necih hem çê dibî bes her pênc tenê dajan zarokê. Zaroka çê dibî. Ev çi sedemê nake çima xelkê hemû kara serkeftî nare. Ene ji xwe anan me nas nekiriye ino ka çima bes gelek tişta girêdayî berî giştikî ino ev tiştêkî em dikin istînaî ne tebîî ye. Tiştik heye em nikar, em nikarin ev tecrüba tifil em bû bikin wek hundirê pîrekê giçawa hemû tişt tebîî ye pîreka tebîî û zilamê tebîî Zirûfê wan wexta gidigê hev hêk û nutfê û derbas dibe di borî de xadigê rehm û rehm hêdî xwe hazir dike û hermonatê tebîî ne. Li vir gelek tiştek mesela derman ne tebîî. Fîzyolojî heye bes teklîlî. Ême em gelek tiştê istînaî ye. Ev xetwata na nabe wek tebîî. Gizayek nisba wê na nagê nisba a tebîî. Çi ve girêdayê girêdayê bi temenê jinê ve? Bi girêdayê bi emr, bi wezn, girêdayê gi tiştin hene wek mesela nexweşî bi wan ve, girêdayê bi ewamilê wîrasê, ner ino mesela wîraset cem hinek hene aîlatên han xisb in, aîlatên hene kêm xisûbet in. Fe ev tiştana giştik bi hev girêdayê, bi nemetil heyat li cem jin û mêr çawa dieyişin bi hev re. Çi cewkê dixane Menanekê yek zanên û ev hêk baş in û tê ev dijin heta zarokê biçûk ê tê a heye û bî heye ê baş û ne baş e. Bigire xwe tê xuya kirin ew ew ji li gor serkeftinê yanî nisbet necaha wê nake serkeftina wê nake jî li gor ne ew hêk baş e ne baş e. Ew gotî heke hêka ê a bê ser sey dikê heştê jî gerek nake. Ev sual gelkî muhim e. Wexta em wan hêka dikişînin Ji mabîd, nefsa mabîd û nefsa pîrekî. Ne hemû wek hevdû qenc. Ne baş ne baş. Em ji wan bê im wahid, im itnên, jî vî hinek ji van yek newek tenê im itnên ew em ê derece ûl em jê bêjin. Ewaya êgê zarok jê çê dibin mumtaz e. Tu hinek ji bo nexweş zanibin temaşe bidin. Ev im di ev li gor zimanê erebî digotin digol merhalê xelwiyê. Ev hêk bi xwe jî kê inqisamatê de çêdibin yani. İnqisam tê çêdibin. Ê kromozoma wa. Di niwayatê de. Tê um du ma tu ew weke şekî tê de çêdibe. Weke tevnekê. Ev ê cih de. Evaya cih de wê leqhandin. Eva anaka lon danînê lewnê kesk. Ew ê lewnê kesk. Eywa ev lewnê ê evana ê xurt. Ev tên eskirin bikir û hinek hene tu lê dinere tu rase tu ji wan bê vê nabisekinî eva nabi zarok. Were bizir. Ki sedema ka enu rêjeyê hemû kirin kevdu. Ev nayê nayê xwe kirin roja çarda. Yani yek kere bije nexweşî roja çarda nu wala hekê te baştir bû yani belkî serkeftina kêftir hebî. Doktor şetişkî bêjim evaya muhim jî ana ev deqberî ev dereca tane. Te got roja yekê te dikin ev du. Berî em hêka bikişînin. Roja gizane û stewiyayê em tehlîlkê çê dikin jê bên estradiol. Ew tehlîl Harmonik ya. Harmonik. Ji merg her ji 20 heya 300 200 heya 300 mata hêkek stewiyayê. Cana 2000 mer derdikevin. Manata wêna dor dor teqrîben pênc pênc hêk stewiyan. Yani her hêkekî 200 berê em bikişînin nanogram dî. Tamam 200 heya 300. 200 300. Em wilo nas dikin no çend hêk stewiyayî cem wê hene berê em bikişînin. Hejmara gelek jî be gor gor hormona. Aa fe wexta em fikrakê wilo disînin em ji hêka dikişînin em zanin pê hêkin stewiyayî ê nadic hene. Gor va xelete gotî ne hemû nexweş wek hevdû ne. Ne hemû. Hinek jê wê xuya kirin di roja kişandinê de, hinek jê wê xuya kirin di roja vegerandina zarokê de. Û rêjeye serkeftinê çiqas e, nisbet necah çiqas e? Nisbet necah di vegerandê wexta vedigerîne, wexta eywa irca. Nefsa evaya nisba wê ne me ana got yani. Nisbaya 50 heya 60 wexta ge necah irca telqîh çêbe irca dikin. Torun çend hêka divegerîn, çend zaroka divegerîn dema zarokî? Ev jî gelekî tên teleb teleb têsin. Ino doktor ji mir çara deyin, pênca deyin. Yufeddel ne zêdî di dewam bê. Her zêde dibin ji ber tişin, ji ber wan. Ji ber wan dir û nisba teşewha jî pir dibin û nisba tadel dê pir dibe. Dê bi sisiya bû, bi çara be, bi hemil be, nexweşiyê tu zan. Ji ber herê heyba siya çara. Hemlê nexweşiyê esqata çêkirine, te'bayê pir dibe. Ya standart dek A baş didon. Êdin êdmînin ewana ji em hiltînin dixin tecmîd jê bêjin ew dû ji bo careke din. Ji bo carek din stan. Weke vî dîmena xwe dike jî ki li gor gor sedema neberî li gor sedema bilindî. Sedem jî ki girêdaniya heye ev nake wê rêjaya zêde bê ne zêde bê. Erê çiqas yani ana mesela esbab gor sebeba ne me ana me qakir wexta yek emrê mezin be yek qelew be yek ê çixara vet xwe ê ê gidi di cewkî de telewus hêk baş jî bin jî ke her ne neserkeftî be. Evana eywa wexta hêk hêkê wan jî mexzûn kêm be evana giştik nisbet te'dê dikir necaha wê. Turav cema ev gaviyanek hemû cema ku her li gor navenda ya li Qamşoşê. Ana cema em şixulîn û elhamdulillah jî netîce baş derketine. Taban em nabin 100% wexta em bêjin mate tiştî xelet heye. Nabe 100% derkeve netaic. Hinek difeşilin bes em dibêjin carek din muhawele bikin bera tirs çênebe bera ya ez çênebe bare. No inşallah Firsat wê çêbibe carek din carek din her dikare re fêde bêtir dibe. Tu ew çi şîretê te hene ji bo nexweşiyê ku berê xwe bidine ya IVF ya zarokê qetre mîza? Ewelan ana me qal kir me got qelewbûn gelekî tade dike ji ji bo eqm eqm bi şekil am jî ne bes ji bo û ji tifil em bo çiqas yek wezna wê kêm be wilo fêde dike. Fe em dibêjin muhawele bikin wezna we xwe qelew nekin gelkî heya ji we bê wezna xwe daxin. Dû de tiştin hene temarîn jê bên yoga. Temarîn riyadî sivik in bes ji bo giçê bo mejiyê wan asab li'enno tewettur û qeleq û tirs ev giştik tesîr dik ser xelel hermonî çêdik û ser new'iya hêka û bizirê zilam jî. Em dixwazin taban ji ê ji ser mêr. Ew jî divê xwarina baş bixwe, vîtamînata bixwe. Tewsiye hene no xwe neteebîne ji bo newiyatê bizirî jî baş bibin. Em tim ji wan bên divê hûn gelekî sewail, vîtamîn dal tim ji bo tiçfav jî ziwabûn çêdike ew jî tade dike ji bo teşîş ji bo bizir nefs yanî av yani av cismê insan 60 heya 70 sedî av yani fedivê ava insan divê avê gelkî vexwe çixara venexwe vîtamînata tiştin hene ji bo texziye xwarina baş divê bêhna wê jî fire be ecele nekin yani ev jî wexta tên cem doktor ka rasen bera çê ecele jî tê de dêrê tewetür çê bi tade dike. Weke te gotiye ku navendê ê li cîhanê hemû jî kê weke me şanê temaşevanê xwe kir serê sedî 35 e. Ev ne rêxistina cîhanî ya tenduristî dibêje ev yekê gotî rêjeyeke cîhanî ye nisbeke alemî ye. To ji nexweş tê xwestin û can wala xwe nelebtêne û jê xwe nerabe û razahî be. Hinek jê razahî dibin heta teriya teriya dijî teriya hemil. Doktor ev ji xwe ev tiştê piştî ja piştî hemil çêbin tewse. Heke çêbû û piştî hemil çêbin tiştek tune di vir û her raze ser piştî. Wek wek bû wek hemlê adî. Bes çend rojê ewilî piçek yani çend roj wilo xwe bireyihîne du dikar malê malê karê malê bike û rabû rûnê û taba zêde tebî em bêjin ihtiyat ne gelekî baş e. Divê dûrî çixara be, cê lê çixara vedixin dûr be. Divê dûrî cê nexweşî tê wek zekem û girê û tiştê wilo xwe dûr bike û bi dermanê xwe jî xweşik telîmatê derman jî pê bimeşe. Ema razê ser piştî bileks dibê xelat. Yani divê xwîn bigere, xwîn bigere, çiqas xwîn bigere di rehem de jî ew xwîn dihêlê bêtir fêde bike jî ew hêka ew zaroka ku tê çê bibe. Ne ser xwînê de eyşe. Riba xwînê her carê digerit cismê insan di rehm. 25 بالمية Riba xwînê digere tim dir rehm lê û dir di şiryanê mubaşer ji ku tên ji hurqu fîl batin derdikeve. Ê ê xwînê yanî qenata mezin dir. Fe ev xwîna gelek her rehm ji bo çi? Ji bo cenî teşîş ya zanistî gotiye yanî nasiha tibî li ilmiye ku erebî dibêjinê de û du cenî çi weke wê weke nexweşayê normal yanî weke weke Çend rojî ew yextê got vegerên ew divê xwe. Temam temam ewelen zarokê tifilin bû çê bin beşer wek beşerê din hemil dibin dû de dizewicin ne nexweşî ne hinek zarokê çê bû normal ê temam yani wilo navê navê tifil em bû dihêle hinek êg mesela nem nexweşik gelekî nazik e çîka ne بس طبيعي ابدا انسان انساني Tu li ser temenê li ser gotinê nirxê wî nake û bihabûnayê nake. Bel dora me Kurdistana Başûr dor 7000 dora li Dirûyê Şamê dor 3000 a. Li navenda Qamşlo çi qas e? Pere çi qas çinê? Doktor li Qamşlo dîwar em jî em dikarin bê tecrüba me nuh e. Em muhawele dikin em ne zêdî Şamê bin. Bes em çi jî fêde dikin ino ev mesrûfa gidikin çûna Şamê û li wê dekê dimînin 15 û cana mehkê dimînin û gidirin bi taban bi teyarê û teab û cê xerîbayê evane giştikê diwefirê ser wan e. Û ev jî dihêlê nisba necah pirtir bibe li mala xwe bin. Çima çima li biha ye? Bihabûna nakê. Bihabûna ewelen tecîzatê wan buha ne. Û û tecrübe jî bi îtîbar tiştekî kêm in, nadir in. Yani dermanê wê bihane. Eywa dermanê gelkî buhane. Ew tiştê hormona te şêt dikin bihane. Ê doktorên din muştar yani ne doktorek tenê ferîq emel e. Herekî hesata xwe jî dibe. Evana gişik dikellif. Komek jî ta bijîşka pevre kar dikin. Tora ve nexweşeke pêr cara wî neserkeftî bû. Cara dua ew ça cara dua jî çêkin. Cara dua li cem me be ha li cem me be em teqrîben digîn nîvê qîmetê û cana jî em karin kêmî nîvê qîmetê bes ino ne me got ferîq emelen hinek hene ê texdîrê hinek ê mixberê hene hinek ê musaedin evana jî em heqê wan didin wan bes doktor kare Kêm bike gelkî ji destê xwe. Pirseke dû mesela WhatsAppê razana me nexweşxaneyê jê lazim e? Razan ne lazim e. Wexta ku bes bixedirîne çend saetkî şiyar bibe her malê. Rokê ê çend saetkî minê herê. Her malê. Razan Nexweşê ne ji Qamişloyê ne ji Ne ji Qamişlo ew bixwazin bedê ve herin otêlê karin misteşfa razên ji bo sibê herin gidereng be bi şev be karin siba herin malê xwe û adî. Tora ew tîmê ê li navenda Qamişlo hemû hene ê taqîgehê û ê bijîşk hemû li vir hene. Hemû li vir in û em hinek teawun dikin bi hinka şamê. Derman jî amade heye derman. Derman jî heye em tînin. Tu tiştekî zêde bike hene derveya xeleka xwe. Zanê tiştek din heye anaka Me got tifil inbûb bûye helek ji bo êg zarok ji wan çênabin wexta heme firsetê xwe. Ana tiştik din jî heye ji xeynî wê misteqbelin û teban heye jê bên xelaya cez'iyê. Xelaya cez'iyê Dujinekê şenê ji qurm, qurmê evana qurmê mirova. Di insan de pir e. Ji duhnê wî dibin. Ji hestî dibin. Ji xwîna a a zaroke a welîd sirra. A Rovîka rovîka ya halçûkê. Ar ew evaya aneka meselen pîrekin hingî zû qut bûn ji dewrê. Hinek mebîdê mexzûna wan kêm bû. Ev tiştana ana em heqin dikin, em distînin taban Ev ev ji ku ji duhnê nefsa wî însanî dibin. Ji pîrekê mesela. Dibin mexabirin xas hene dihelilîn di isbu'a sê isbu'a hazir dikin. Îca em heqin dikin. Heqin di hundirê mebîd de. Hêkdankê de. Di hundirê mebîd de ew heya bi plazma ew mela nisbak heye Menarî evana vedigerin, dewre vedigere û û hêk çêdibin û AMH zêde dibe, ev ê mexzûn dibe. Ev tiştekî nû in henû dest pê kirin cîhanê bi sê. Heye, heye ev heye. Ana li Şamê di Meşfel Etfal ê Camî heye ji bo nexweşiyê seretanata, ji bo nexweşiyê teşewuhatê sibxî. Ew çareserî ke ji wara û eme ji bo ev ê jî kê bê neberî ji wara. Bes evaya ji bo êgê can ji bo eno kes emelê qut neke ev jî ana heye. Cem me tişkî siviktir heye. Ji rêjî zilam rêjî çi zilamê êgo zilam xisiyêr jî mumkin çê be. Ana ême li cem me tiştik siviktir. Xwînayî dikişênin û divegerên yani bunu kayan. Xelaya cezayê ne ji xwînê. Ew ji a xwînê min ana qal kir başta. Ji plazma em jê bin PRP. Yanî em sifeyhat demewî em distînin eva çi dikin? Tehfîz ewamilên nimû xurt dike. Di mebîd de û di xisiyê de. Û hundirê rehm jî ji bo teşîş jî pir bibe. Gelek spas doktor saeta te xweş bî ser vê derfeta henakê. Heta xelek li xwe Saeta we jî xweş. Şükran we dikim. Temaşevanê jî heta pêncşemba werê xelekeke nû ya tunduristî li ser Kanal Rojava TV dem çarê piştî îro bên di xêr û xweşiyê de xatirê we. Dema bên xweş.